ve siyasetek nû bê avakirin bi destê Öcalan. Di nav mesela Kurdatê. Yani bi seroktiya Öcalan ve siyasetek nû bê avakirin. Mutabakata ku Abdullah Öcalan û dewleta Tirkiye bi hev re geriye di ser wê mutabakatê piştgirêk nakevin. Wê veger çê bibe danîna çeka zaten hatiye karar hatiye istendin, fesihkirina PKK karar hatiye istendin ve siyasetek nû bê avakirin bi destê Öcalan. Di nav mesela Kurdatê. Yani bi seroktiya Öcalan ve siyasetek nû bê avakirin. Nerinek nûye aslında gelek rewşenbîrê Kurda mesajê Öcalan tam fêm nakin. Ez naxwazim kesî bêşînim bi vê gotina xwe. Bes stratejiyek nû daniye ber dewleta Tirkiye û dewleta Tirkiye jî li ser vê stratejî mutabakat avakirine. Yani kes vena nikare ne devlet eder ne dahiliye çıkıydı kes nikare itiraz ediyor. Çünkü şart de rojilata navin şi venara mecbur bu.